Dema we xweş be temaşevanên hêja. Ji bernameya Pirsa Me Xelata We îro bi xelekek nû ji bajarê Tirbespiyê em bi we re ne. Em ê gera xwe di nava bajarê Tirbespiyê de bikin, pirs û xelatên ku me amade kirine wek her car bi xelkê wê re parve bikin. Niha jî em pirtûka xwe nas bikin. Li seranserê cîhanê û li ser zimanê her mirovekî navê Kobaniyê êdî tê gotin. Xêrxwaz ji xwe re keleha hêviyan dibînin, şerxwaz jî wekî navenda tirs û çavşikînê ji xwe re dibînin. Kobaniya dilpak û bi serhişkiya xwe mezin, dikarîbû ne tenê dilê milyonan Kurd, lê belê evîna tevaya mirovahiyê bi aliyê xwe ve bikişîne. Lewra jî dema ku em behsa Kobaniyê dikin, em behsa landika jiyaneke nû ya mirovahiyê dikin. Berxwedana Kobaniyê ku bi fedekariya bi hezaran ciwanên Kurd ku ji her çar aliyên welêt berê xwe dabûnê pêk hatî, bû destaneke mezin a evîna azadiyê. Ne her kes dikare pesnê evîna wê bide, ne ku bêhna barûda lûleya çekên wan zarokên serhişk ji nêz vekiribe. Meryem Kobanî jî yek ji şahidên vê berxwedanê ye. Wê ji nêz ve rojên şervanan dîtibûn. Şahidê gelek kêliyên zehmet û zor bû. Çawa van şervanan kirasê tarîtiyê qedand, çawa dikarîbûn ala sor li serê xwe bipêçin, çawa destana Kawa û hêviyên me dan li ser xaka Kobaniyê vejîn kirin. Bi temamî li ber çavên wê bûn, ne xeyal bûn. Her wiha çawa kulîlkên azadiyê yên ku bi hesreta dîtina xemilandina Kobaniyê bi kirasê azadiyê bûn û berê xwe dane oxireke dûr, di nava hest û wijdanê wê de deng veda. Li gor şahidiyeke wiha Meryem Kobanê ev destan bi hemû aliyên wê ve bi pênûsa xwe xêz kir û di nava pirtûka bi navê Kobanî Çepera Rûmetê de diyarî rêhevalên şehîdan û dilsozên wan dike. Ev pirtûk di nava xwe de Kobanî bi destana wê û zarokên wê ve dihewîne. Xwînerên vê pirtûkê di dema xwendina wê de dikarin bi wan kêliyan re bijîn. Pirtûk bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatiye nivîsandin. Berga wê ya yekem di sala 2020 an de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Li welatê me Kurdistanê gelek keleh hene. Hema hema em dikarin bibêjin ku li her bajarekî kelehek heye. Wê pirsa me ya vê xelekê jî bi vî rengî be. Em ê navê çar bajaran bêjin, li bajarekî ji van bajaran û bi taybetî li navenda bajêr keleh tune ye. Bajarên ku em ê bînin zimên jî ev in, Amed, Hewlêr, Kobanî û Mêrdîn. Li kîjan ji van bajaran keleh tune ye? Vê bihizirin bê kîjan e? Em binêrin bê xelkê Tirbespiyê jî wê çi bersiva bidin me? Wek her car yên ku bersivê rast bidin em ê xelatekî pêşkêşî wan bikin. Niha jî em û we bi hevdû re gera xwe dest pê bikin. Cemaet merhebe ji we re. Ez pirsekê ji we bikim. Ê, hûn çawa ne? Ez ê pirsekê ji we bikim. Ev televîzyona te Stêrk TV ne. Tamam, em wan nas bikin. Cîhat. Cîhat? Cî. Nav te bixêr? Yasmîn. Yasmîn. Te ciya wê ye? Ya. Eyo baş e. Ez ê pirsekê ji we bikim, zêde wextê we jî ez nabim. Pirs ji we her duwar e. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we. Çê dibe? Tamam baş e. Pirsa me li ser kelehên Kurdistanê ye, qeleyên Kurdistanê. Tamam. Ez ê navê çar bajara bêjim. Li bajarekî ji wan e qel'e nîne. Li siya hey yekê nîne. Li kîjanê nebe hûn ê bêjin ew e. Çêbû? Baş e. Amed, Amed, Hewlêr, Kobanî, Mêrdîn. Kobanî. Te got? Mêrdînê. Mêrdîn. Tu tê? Ez dibê Kobanî. Tu dibê Kobanî. Dayik dibê Kobanî. Mêrdîn. Te dibê Mêrdîn. Tamam. Çima te dibê Mêrdîn? Ji ber Kurdistanê heye. Kurdistanê hene. Yani qel'e li wir heye yan tune ye? Heye lê bes Mêrdînê nîne. Ne me got kîjan ji va bajara qel'e nîne. Mêrdînê nîne. Li Mêrdînê nîne. Tamam. Ca te jî dibêjê dibê Kobanê nîne. Te dibêr Kobanê nîne. Yanî tu cem xwe dibêjî yan tu bilo ji Ez bil Kobanê nîn. Ez û Lozan dikim. Gorî melumatê te ew e. Tamam. Bersivakî ji we rast bize xelatê bidinê ha. Tamam. Ca piştre pev diguherim û çawa dikin eşê pê tune ye. Tamam. Baş e. Tê seriya xwe bimînê. Mêrdîn. Tu naguherî. Wek ciya xwe nayê. Tê jî bimînê Kobanê. Tamam baş e. Bersiva rastî ya te ye. Li Kobanê qel'e tune ye. Ez jî gorî wê jî xelatê bidim te. Tamam baş e. Ev jî ya te ye. Pîroz bî. Destê we sax be. Xêr herin oxir bê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Hûn rehet in? Kes bikeve nav we de? Erê ez pirsekê ji we her dua bikim. Em pêşî we nas bikin. Navê te bi xêr? Mihemed Elî Babî Serbest. Xelkê Tirbespiyê ne? Tamam. Navê te bi xêr? Munîr Babî Hisên. Munîr. Munîr û Mihemed Elî. Hûn jî xelkê Tirbespiyê ne. Hûn berê xelkê yê kevn in. Erê tu li vê derê ev dikan ya te ye? Erê û tu li Ez hatime cem xalê min ez hatime cem. Xalê te? Xalê min e. Mihemed Elî xalê te ye yanî. Eyn hemû xal û xwarzê ne. Ey tamam. Ez ê pirsekê ji xal û xwarzê bikim. Tamam. Pirs ji xwe ji bo ku hûn me nas bikin televizyona Stêrk TV ne. Wey sabê çav 10000 salî bin. Em pirsa dikin yê ku zanê em xelatekê didin wan. Tamam. Hûn jê hatî jê hatî. Xwedê kamil zin ku zehmet bê ji xwe belkî ji xwe jê hat ku navê cem. Em ê alî we bikin. Tamam. Baş e. Pirsa me pirsa me li ser qelehên Kurdistanê de qel'e. Tamam. Ez ê navê çar bajara bêjim. Di sê bajara ji wan de qel'e heye, di yekê tenê de qel'e nîne. Tamam. Hûn ê bêjin ew bajar kîjan e? Çêbû? Ya ku qel'e tê de nîne. Tamam. Rehme li bav. Bajarê ku em bêjin ev in. Amed, Hewlêr, ez ê navê her çara bêjim hûn ê bineqînin piştre. Niha nebêjî heye yan tune ye. Tamam. Amed, Hewlêr, Kobanî, Mêrdîn. Yek ji va bajara qel'e tune ye. Kobanî qel'e tune ye. Tu dibê Kobanî. Ê te? Kobanî ya qel'e tê nîne. Tu çav xwarziyê xwe dikî? Na wella. Ji ber ku li Hewlêrê heye. Diyarbekir heye û li Mêrdînê jî heye. Belkî Kobanî jî hebe. Na Kobanî nîne. Kobanî nîne na. Tu bawer. Tu çûyî Kobanê? Na. Tu neçûye? Na bes nîne zanim ku min xwendiye heta bakalorya. Te serê xwendiye. Edeb îngilîzî min re hemû tişt xwendiye. Ha ê te baş e wêjeya îngilîzî jî xwendiye. Tamam ê te tu çûyî wê derê yan na? Neçûme bes ev Diyarbekir zanim heye û li Mêrdînê heye û li Hewlêrê heye. Va bajarê dî tu çûye de tu geriyaye? Ez çûme xwedê ez çûme heta Mêrdînê Diyarbekir neçûmê de. Tu neçûye Amedê? Hewlêr? Hewlêrê neçûmê de. Bes Mêrdînê tu çûyî? Mêrdînê çûmê de. Erê. Mana xwe li wir kele hebû yan tu nebû? Diya ku de? Mêrdînê. Çawa heye? Tu çûye de? Erê çû na. Tu neçûyî keleyê? Neçûme keleyê. Li qehvê çiyê de yaxê. Tu çûyî wek qedera te neçûyî. Li qehvê çiyê de Xwedê ji te razî bê. Ê te jî tu heta kîjan bajar Ez neçûme ji xêrê Tirespiyê û Hesekê û Qamişlo û. A tu di vir de mayî, tu di Rojava de mayî. A belê. Kobanê jî tu neçûyî? No no. Baş e tu zêde li vir mayî. A belê. Ê tamam baş e. Ê te tu dibê Kobanê. Ez bi Kobanê. Tu li serê bimînî, tu naguherî. Na ez naguherî. Tamam. Ê te tê Ez jî dibêjim Koban qelatê nîne. Ê te li gorî gera xwe te dibêjê Kobanê û ew jî li gorî xwendina ku xwendiye dibêjê Kobanî. Tamam. Qelatê de nîne, Kobanê nediye qelatê de ye belê. Tamam baş e. Bersiva rastî ji xwe Kobanî ye. Li Kobanî qela tune ye. Erê. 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 Çiyayê Miştenûrê heye bes ama qela nîne. Rast e. Rast e. Lê qela tune ye li wê derê. Tamam baş e ez herkê xelatekê bidim we. We her dua bersiva rastî de ez herkê xelatekê bidim we. Tamam baş e ev ev ya te. Tamam. We ev jî ya xalê te. Tamam baş e. Wey tu sax bê, tu her hebê. Em çûn bi xatirê we pîroz bê li we, destê we sax bin. Bi xatirê we bîn di xweşiyê de sax bê. Alo merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Xalê te çi ez jî biçikî were xwe bilind bikim. Kerem bikim. Navê te bi xêr? Navê min Elî ye. Navê te Elî ye. Hûn xelkê Tirbespiyê ne? Belê kerem bikim. Erê ev ev dikaniya te ye jî? Xwedê dikaniya kir elhamdulillah. Tamam. Em ê hinekî ji wextê te bibin. Ser çawa Çi dibê? Em televîzyona Stêrk TV ne. Erê bi ser. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te. Ser çawa. Tamam. Tu jê hatî tu ne jê hatî. Ka pirsa Yani agahiyê giştî, malûmat amê wilo. Belê kerem kir. Pirsa me li ser keleha ye. Kelehên Kurdistanê. Tamam qeleyên ku li Kurdistanê hene. Tê Kurdistan li gelek bajara qel'e hene. Ne. Ez ê navê çar bajara bêjim te. Sisê ji wana qel'e lê heye û yek ji wana qel'e lê tune ye. Tamam. Ew bajarê ku qelehe lê tune ye kîjan e? Tamam. Baş e. Amed, Hewlêr, Kobanî, Mêrdîn. Di kîjan ji vana qel'e tune ye? Ez te re vegerînim. Dubare ke. Amed, Hewlêr, Kobanî, Mêrdîn. Kîjanê ji vana qel'e tune ye? Xwela Kobanî? Nizanim, ez te dipirsim, li gorî te û agahiyê ku li cem te hene. Ya ya Hewlêrê heye, ez çûme de. Sivayê dê wallah min neytê bes ez bê hema Kobanî. Ez dûr ez nizam. Kobanî. Ez bê hema. Ya Hewlêrê tu çûyî? Ez çûme de. Tu kengî çûyî? Beriya du salan. Xweş bû. Xweş bû. Te mero çê wê derê lo. A xweş bû şelalat bû gelkî xweş bû. A gelkî xweş bû. Wextê ku tu çûyî lo lo şuxurê te çi bû mesela hestê te çi bû? Şuxurê me gelkî baş bû morê moralê me qewîn bû. Kenû felen welatê me ye û cihê. Mero dizanê bê dîrokek yekê heye ne? Dîrokeka tarîxê tarîxê. Wekî din Amed û Xwedê ez vanê me neyê te neçûm hûne. Te neçû Na na wala neçûm. Kobanê tu çûye? Ez Kobanê neçûm na wala. Kobanê jî neçûyî. Lê li tevî wê jî tu dibê Kobanî. Ez bê belkî. Tu dibê belkî yan? Na belkî nizanim. Ez ne mutakid im. Ez ne mutakid im. Tamam li gorî wê yanî tê bersiva xwe bêjê Kobanî yan tê biguharê? Ya bila Kobanê bê. Bila Kobanê bê. Heke rast bê ez ê ji xwe jî xelatekê bidim te. Heke şaş bê. Ya sû şaş bê ma weke bê ma Wê Xwedê çêke. Wê Xwedê çêke ne? Belê. Deva baş e. Tê bimîne ser bêne xwe. Ser belê. Rast e te bersiva rast got. Li Kobanî qel'a tune ye. Li Amedê jî heye û li Mêrdînê jî heye. Xwe Hewlêrê wate xwe çûye tu şahidî li ser. Bersiva rastî Kobanî ye. Li gorî wê ez ê xelatekê bidim te. Wey tu sax bê camêriya xwe bêjê ev jî ya me ye. Pîroz bê te. Zê te sax bin. Çekî bêjê. Ehmed bê bavê te û saxiya te. Wey te her hebê. Û em gelekê em spasiya we dikin û ser çava hûn hatin. Tu sax bê te her hebê. Bi xatirê te. Min xweşiyê de. Sax bê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in. Kes bikevin nav we de, neqeba we de? Tamam. A ji bo xweş bibe, ji bo mesele xweş bibe, tamam. Em navê we nas bikin. Navê min Behzad Hebbas ji Tirbespiyê. Hûn ji Tirbespiyê ne? Tamam, navê te bi xêr? Îbrahîm Mihemed ji Tirbespiyê me. Tu jî ji Tirbespiyê. Tamam, hûn berê xelkê Tirbespiyê ne ne? Tirbespiyê kevn e. Ji berê vê xelkê Tirbespiyê. Ji Tirbespiyê derketiye yan na? Na. Yek car. Na, ez çûm Şamê mama, ez çûm pêşe Wekî dê tu geriyaye, li hin ba bajar ma bajarê tu geriyaye. Na, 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 ez xêrî Sûrî de bes. Di nava Sûrî de. Herêmê me yê Rojava. Tu çûyî kîjan bajaran? Yê Rojava. Yê Rojava ez Hesekê ya. Ez çûme Hesekê, çûme Qamişlo, çûme yanî va da. Cizîrê de tu mayî. Cizîrê de. Tamam. Tu Îbrahîm? Wala ez jî weke wî. Ê? Tu jî weke wî. Va derdora te geriyaye. Tamam. Pirsa me em hinekî ji vir derkevin. Tamam. Ez ê pirsekê bêjim bes em ji vir derdikevin. Tamam. Niha welatê me Kurdistan naskiriye ku qel'ê wê gelek in. Tamam. Aha. Ez ê navê çar bajara bêjim, çar bajarên me nî Kurdistanê ne. Li siya ji wana qel'e heye û li yekê ji wana qel'e tune ye. Tamam. Pirsa min hat fêmkirin ne? Hûn ê bêjin bê kîjan ji va bajara qel'e lê tune ye. Baş e. Devanê cumlê Kurdistanê de. Di nava Kurdistanê de. Na em derveyê Kurdistanê dernakevin. A. Ez navê bajarê xwe bêjim. Baş e. Amed, Amed, Hewlêr, Kobanî, Mêrdîn. Lê kîjan ji van her çar bajara qel'e tune ye? Tu dibê çi? Walla ka ji mer vegerê ku der ku der? Amed, Amed, Hewlêr, Hewlêr, Kobanî, Kobanî, Mêrdîn. Mêrdîn. Amedê ez bêjim nîne. Tu dibê Amed. A. Demeke em em ê niha vegerin cem te. Tu dibê çi? Kobanî. Tu dibê Kobanî. Ew dibê Amed. Em Kobanî. Tu dibê Kobanî. Te got çi? Amedê nîne. Li Amedê tune ye. Bersiva kî ji we rast be zê xelatê bidinê ha. Xwe bidinê. Xwe bidinê. Tu dibînê Kobanî. Kobanî ma. Ê? Tu çima dibê Kobanî? Kobanî. Kobanî. Kobanî bes. Wilo hema wilo yek gotinê dibê Kobanî. Tamam. Ê te dibê Amedê min. Gor çika me dibêjim Amedê te. Li gor agahiyê te dibê. Bes hevalê te ne wilo dibêje. Hevalê me belkî ya wî nake rastir bê. Tê ya xwe seriya xwe bimînê. A seriya xwe ma. Û tê jî sirya xwe bimînê. Ez sirya xwe bimînim. Yekî ji we rast be me got me xelatê bidinê ha. Tamam. Ji xwe ya we her duayî şeş bezê bersiva rastî bêjim û ez ê xatirê xwe bixwazim ez ê herim. Tamam. Tamam baş e. Xelas û man sirya xwe. Tu mayî sirya xwe? Tu jî mayî sirya xwe? Mam sirya xwe. Tamam. Bersiva rastî Kobanî ye. Kobanî. Li Kobanî qel'a tune ye. Li Amedê heye. Li Amedê qel'a xwe naskiriye, sûrê wê heye. Rast e yan ne? Ne? Te nebîstî Sûrê Amedê te nebîstiye? Erê. Rast e. Bersiva rast ya wî ye. Ez ê xelatê bidimê. Tamam baş e. Tamam baş e. Ev jî xelata me ji te re ye. Pîroz bê. Zê te sax be. Saeta we xweş û bijî ji we re, bijî ji qenata we re. Bijî ji te re jî. Saeta we xweş. Sax bê. Çikî dibêjê dawî de? Saxiya te, spas ji we re û ji qenata we re û Wey tu sax bê. Wey tu sax bê. Bi xatirê we. Bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Sax bê. Ser çav. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Spas serçavan. Halê te çi ye? Saxbî spas serçavan. Navê te bi xêr? Şêxmûs. Şêxmûs. Şêxmûs ew keçika te ye? Baş e. Navê çi ye? Mîrav. Mîrav. Mîrav nikare biştexile jî. Baş ev jî televîzyona Stêrk TV ne. Serçavan hatin elo selam. Em ê pirsekê ji te bikin. Serçavan. Tu zanî bê zê xelatikê bidim te. Kerem kir. İnşallah. Tu jê hatî tu ne jê hatî. Pêşî beriya ku em derbasî pirsa xwe bibin. Walla na ez jê hatî. Tu jê hatî. Tu xwe bawer î. 100%. 100% inşallah. Temam. Pirsa me li ser bajarên Kurdistanê ye û qel'ên ku lê hene. Temam. Ez ê navê çar bajaran ji te re bêjim, li bajarekî ji wan qel'e tune ye. Temam. Tê ji me re bêje kîjan ji va qel'e, kîjan ji va bajara qel'e tune ye. Temam. Çêbû? Çêbû. Baş e. Amed, Hewlêr, Kobanî û Mêrdîn. Kîjan ji va bajara qel'e tune? Amed heye. Hewlêr, qel'a Hewlêrê, kelha Hewlêrê marûf e yanî. Erê. Ê Mêrdînê jî kelha lê heye ez xwe çûmê de jî bes niza navê çi ye. Tu çûye Mêrdînê? A. Kobanî min ne bawer e kelha lê hebe. Kobanî tu çûye yan na? Ez Kobanî neçûmê de rastî. Hêvîn e inşallah mê çinê de bes kelha min his nekiriye lê heye rastî. Te te nebihîstiye ku lê heye? Ema her sêkê din lê heye. Yanî êdî marûf in a. Ya Mêrdînê te got tu çûyî? Ez çûme ya Mêrdînê ez çûme. 2014 bû. Xweş bû ne xweş bû? Gelekî xweş. Û tu çûyî lê geriyayî û lo. Ez li wê geriyam, ez li bajarê me yê Kurdistanê hemkî geriyam yê yê Bakur. Têra xwe geriyayî na xwe. Te sûret wir girtin yan na? Xwedî sûret hene, zehf in. Sûret kevin bûn rastî. Ca mane ca namene. Tamam. Li gorî wê tu dibêjî Ez bêya Kobanê zan dikim. Yanî bersiva te dibê Kobanê. Kobanê a. Tamam. Mîrab ji te xerîb e, me nêşiva got Mîrab jî bersivê bide bes ew lê dinêre dixwaze çi nabêje. Tamam baş e. Tu bimîne ser wî. Erê Kobanê. 100%. İnşallah. Wê ez ji xwe bawer îm. Bawer im. Ne? Tamam baş e bersiva te rastî ye. Ser çavê Li Kobanê keleh tune ye li li bajêr yanî em Bajêr sewî dikin. Ez ê xelatekê bidim te. Spas. Tamam. Saet Ev jî xweş. xelata me. Xelata me ji mîra birê ne ji te re ye. Saet Tamam. xweş. Xêratina Wey we tu dikim. sax bî. Ser çava hûn hatin. Te here bî. Ser Bî çavê. xweşî de Sax pîroz bî bê te. Rabbê spas. Xatirê Ser te. çavê, ser Sax bî. Li vê derê em digihêjin dawiya gera xwe ya di nava bajarê Tirbespiyê de em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Wek me dîtî mijara xeleka me ya îro me hilbijartî li ser kelehên li Kurdistanê bû. Me navê çar bajaran da, li bajarekî ji van bajaran keleh tune ye. Ew bajar jî bajarê Kobanî ye. Rast e, li bajarê Kobaniyê keleh tune ye. Lê belê Kobaniyê bi berxwedaniya keç û xortên xwe bû keleha berxwedanê. Kobaniyê bi berxwedaniya xwe dengê xwe li tavaya dinyayê bela kir. Bû hêviya rizgarkirina mirovahiyê ji hêzên sitemkar re. Di 15 Îlona sala 2014 de hêzên tarî bi serkêşiya DAIŞ'ê êrişî Kobanê kirin, xwestin Kobanê vîna wî bişkînin û bi temamî gelê Kurd û tevaya dostên wan li wê derê bê îrade bihêlin. Lê belê keç û xortên Kobanê ji vê yekê re gotin na û bi berxwedaniyeke bêhempa li beramberî êrişên wan sekinîn heyanî ku Kobanî gihandin serkeftinê. Lewra jî Kobanê ji tevaya. mirovahiyê re. Li tevaya dinyayê navê wê belav bû û her kesî berê xwe da Kobanê û ji Kobanê re gotin Bijî berxwedana Kobanê. Lewra jî îro me mijara xeleka xwe berxwedaniya Kobanê an ku keleha berxwedanê hilbijart. Em di vê derê xeleka xwe bi dawî dikin, xatirê xwe ji we dixwazin, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekeke nû û bi mijareke nû li benda me bin, niha jî bi xatirê we.